Dem baş temaşevanên hêja, ez Sabah Reşîd, ez ê xelekeke nuh ya hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser nakokiyên di navbera partiyên siyasî yên Herêma Kurdistanê li ser pirsa Serokatiya Herêma Kurdistanê, gelo ev nakokî çi bandora wê li ser Rojavayê Kurdistanê heye, partiyên Rojavayê Kurdistanê çawan li van nakokiya dinerin? Mêvanê min yê îro li ser vê yekê Mamosta Fêsal Neso, endamê Komîta Navendî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, mêvanê me li stûdyo. Mamosta tu bi xêr hatî. Spas, zor spas. Mamosta hîn wekû partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hîn çawa van nakokiya dinerin? Bi rastî di vê dema hanê de îro ku Kurdistan di warekî bi temametî baş dihate avakirin û xweş dibû, têkiliyê wî Lê Kurdistaniyên baş hebûn wekî dî dervayê Kurdistanê bi dewletê Ewropî, dewletê cîhanê bi temametî bûbû wek deriyekî mezin vekirî bû ji hemû çûn û hatina de bi dehê konsuliyata hatiye vekirin li paytextê li Hewlêr ev tev de hemû gavên gelek baş bûn yanî îro ev dema hanê tiştê ku tê kirin di ji bo Dirêjkirina mana serok ser Herêma Kurdistanê di bîr û behweriyê min de îro dixwazin ew tiştê ku Kurdistan hatiye avakirin di va deh salê ku bi hûrî derbas bû gelek gavên newî baş avêtin wek di warê avakirinê de, di warê siyasî de jî di warê aborî de gelek gavin tê de hatine avêtin. Îro di vê dema hanê de partiyên hene dixwazin wek kelemekî mezin pêşiya avakirina Kurdistanê û têkiliyê wî bi dewletê cîhanî re bê girêdan yanî ew dixwazin vî tiştê hanê bisekinînin. Ez di wê behweriyê dê me destin hene di piştî pişt pertê de tê kirin wa dehf didin ku ino ev tiştê hanê neyê kirin yanî. Belê sedem çi ne ku ev kes ev aliyên he naxwazin? Ev di behweriya min de biryara wan e di destê wa de cîhet nê derva ve hatine girêdan. Naxwazin kelehek çêbibê di hundirûyê Kurdistana Iraqê de ku bikaribin ew kelehanê ku alîkariyek bi vî şaxên dî Kurdistanî re bê kirin heke li Kurdistana Sûriye bê, heke li Kurdistana Tirkiyê be û li Kurdistana Îranê bin. Ev hêlîna hanê hatiye avakirin bi xwîna şoheda a pêşmerga bi dehê sala hatiye avakirin. Ku bikaribe ew ew projeyê yekî netewî yê ku Serok Mesûd kiriye wek bernamekî di pêşiya xwe de ku bikaribe bibe serî dixwazin ew tişt neçê serî yanî. Lê çi dixwazin ev aliyên te? Ew dixwazin di warê nerînê hizbeyetî teng de difikirin, di warê ezîtiyê de difikirin ne di warê ew projekî kurdayetî li ba wa ez dibê behuriyê deme wê tune yanî. Ew nerînê wan nerînin anîne wextî ye yanî li wê demê de difikirin yanî. Ne li avakirina Kurdistanê tu dûr lê bisekinî ne li wê disekinin. Ew zehftir dixwazin wek reklamekî ji partiya xwe re û ji ezîtiya xwe re ava bikin yanî. Em nerîna te mamosta ev alî tenê armanca wan Serokê Herêma Kurdistanê ye û Partiya Demokrata Kurdistanê ye? Ne ez di wê behoriyê de me ne yê ew kesê wek serok îro bikevê Ciyê wek dibêje kiftûgoyekî danûstandinekî bê kirin yanî. Îro yê ku mistehdefe jê zehftir Kurdistan e ne wek dibêje şexsê Serok Mesûd e yanî. Îro wek destpêka gotina xwe de jî ez dibêjim ino yê ku mistehdef Kurdistan e ne ne serok ke taybet ke ke şexs e yanî. Ew dixwazin wek me got îro ev tiştê ku çêdibê Xizmetê cîhetnê derveyê Kurdistanê re tê kirin ji ber ku ev ev projeyê kurdî neçê serî yanî. Belê hîn wek ku Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya hîn çawa li vê rewşê dinere? Em tiştê ku em em dibînin îro her yekî ew nerînê xwe yê ezîtî û partîtî û hizbeyetî deyne aliyekî û dûr bifikirê berjewendiyê miletê xwe. Ew xwîna wa şehîda û pêşmergê ku bi hezara Xwîna xwe danîne û bi hezarê gunda hatine wêrankirin, bi sedhezara jî kesê peneber bûn li derva kirin. Bênine bîra xwe tiştê ku li Enfal hate kirin 183 hezar kes bi destê rejîma Sedam Hisên bi saxîtî hatine veşartin, 12 13 hezar kesê feylî li Bexdayê wana hatine windakirin û bi dehhezara jî peneber bûn li Îranê. Bîne bîra xwe 8000 kesê Berzanî hatine windakirin. Îro va bi xeynî wê jî bi hezara şehîdê diyê ku di meydana cengê de wek dibêjê jiyana xwe ji dest dane hemû jî ji bo avakirina Kurdistanê ye û Kurdistan bibe. Dewletek bê avakirin ew jî cihê xwe di gelê cîhanê de bi temametî bibîne ji ber em jî miletek in wek ey miletekî li li cîhanê jiyana xwe derbas bike heke miletê ereb bin heke tirk bin heke faris bin heke ewropî bin em jî jiyaneke me hebe ala me ye kurdî ew jî li paytextê dinyayê bê rakirin ew Konsuliyatê me hebin wek dibêje balyozê me li derva hebin ku bikaribin em jî wek vê miletê dinyayê tev em jiyana xwe derbas bikin bi rûmet û bi bîr û behwerî yanî. Îro ev kesê behweriya min de vî tiştê hanê dikin naxwazin ew projeyê kurdî herê serî yanî. Va tiştê ku me got ji xebata pêşmergetî û xebata siyasî miletê Kurdistana Iraqê bi temametî Hemû qelenê wê danîne heke ji peneberiyê ye, heke yê ku şehîd ketiye, yê ku di zindanê Sedam de winda bûne û ev ev jimarê ku em gotin wa deynin pêşiya çavê xwe û projeyê xwe ser wê ava bikin. Nehêlin ev xwîna wa kesê ku hatiye danîn bi beravêtî bê kirin. Dûr bifikirin û wekî dî her yekî ji mafekî wî heye di hundirûyê berleman de, berlemana kurdî de bê, di herêma hikûmetê de bê. Herêma Îqlîmê bê herekê ciyê xwe bibînê tê de. Heke Partiya Goran bê, heke Yekîtî Nîştiman bê, heke Yekgirtû bê, ev grûpê îslamî bin. Ev tiştê heye herekê jî îro wek dibêje xweyê biryarê ne di hundirûyê herêmê de jî, di hundirûyê berleman de jî û di warê hikûmetê de jî ev tişt hemû herekê ciyê xwe tê de heye. Yanî ew ji her kesî re vekiriye karê xwe tê de bike û di Dibîne milet ew biryar destê wî de sibe hilbijartinek çêbibe sendoqa hilbijartinê ew dimîne hekem navbera her partiyekî de sermiyanê wî çiqas heye di nav cemawerê wî de û di nav partiya wî de û di nav xelkê ku xizmet wê kiribe ew dimîne biryara pêşî û talî ji milet re dimîne. Dimîne îro Nakokiyê xwe tiştê ku heye deyne aliyekî û dûr bifikirin berjewendiyê Kurdistanê û miletê wî û ev kesê ku xwîna xwe hemûka Belê mamoste, çi bandora vê li ser Rojavayê Kurdistanê heye? Di behoriya min de ev tiştê hanê ev hêlîna hatiye avakirin wek ronahiyekî bû, şewqekî mezin bû ji her çar alê Kurdistanê yanî. Îro wextê ku rewşa Kurdistanê di aramiyê de bê, Di wî warî de derbas bê, di warekî aborî bi xweşî derbas bê, biryarek herêmê hebê, ew tiştê baş wê bela bibe ser her çar alê Kurdistanê jî. Her çar parçeyê Kurdistanê yê ku Peymana Sykes-Pî ku wek dibêje cuda kiriye û ji hev veqetandiye. Îro arîkarî di wî warî de jî gavin di wî warî de hatiye avêtin, arîkariya Kurdistana Iraqê, Arîkarî hatiye kirin bi partiyê li Rojava Kurdistanê jî li Başûr û li Bakur di wî warê hanê de hatiye kirin yanî. Îro wextê ew nakokiyê wiha bi neçe serî wê tehdariyek zor bigihêne va perçê dî jî alê dî jî. Dîsa ez ê bêjim ino ev siyasetmedarê me ji hemû partiyê Kurdistanê ku îro hene Bikaribin berjewendiyê 40 milyon Kurd bifikirin, dûr meyzenin. Ne li warê xwe yê ezîtî û hizbeyetî. Hizbeyetî dimînê rêyeke, wesîlake ku mirov daxwaziyê miletê xwe pêk bîne yanî. Belê te got bandora wê ya nerînî li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Çi bandora nerînî wê çi tesîrê li ser bike? Di wî warê siyasî de tê kirin, di warê ragihandinê de tê kirin. Ji ber wek me got danûstandinek heye îro. Meselen em dikarin bêjin di warê siyasî de Danûstandinek bi temametî heye. Heke di warê partiya PDKS'ê de bê jî û heke di warê ENKS'ê de bê jî û heke di warê TEVDEM'ê de jî bê, îro danûstandin baş hatine kirin û gavin di wî warî de hatine avakirin. Tev de jî belkî bi temametî neçû serî heke Peymana Hewlêrê yek û Hewlêr di du û peymana Duhokê hate kirin. Ew hemû jî hate kirin, ava kirin. Ji bo em di wî warê siyasî de, di warê ragihandinê de em şerê hev û dû nekin, em alîkar bin bi hev re birakujî çênebe. Ev armanca mezin bû ji me hemû kar yanî. Ev tiştê hanê wextê ku îro nakokînin li wê derê çêbibin, Wê bi tedarî bigihêne ev partiyê ku nêzîkê vê dire danûstandin tê kirin, ez di wê behweriyê de me wê tedarî li wê jî bê kirin. Îro ev dema ku hatiye kirin di di Sûriye de tê kirin, di va dewletê Rojhilata Navî de hatiye kirin yanî me digot piştî 100 sal li ser peymana Sykes-Pîco derbas bûye. Îro tiştin yasayî nû bê di warê cîhanî de bi temametî bê kirin. Me digot bi temametî wê mafê miletê Kurd wê tê de hebe yanî. Xwe piştî bi temametî jî ew hate naskirin piştî şoreşa li Sûriye rabû di sala 2011 de wa de derbas bû. Me jî di wî warî de miletê Ereb re, miletê Xiristiyan re di hundirê Sûriyê de em dibînin me tev de alîkar bûn bi hev re di warê pêşandana de, di warê siyasî de, di hemû warî de em em alîkar bûn ku em jî bikaribin dengê miletê Kurdê me Sûriye bigihîjin cîhanê û em bigihîjin daxwaziyê xwe. Belê mamoste te got bandora van nakokiya nirnî li ser tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê heye. Gelo bêhtir li ser ENKS'ê heye yan jî li ser TEV-DEM'ê? Em di wî warî de tenê nafikirin. Ez yek ji endamê PDK-S'ê me. Em ne li xwe tenê digerin. Yanî em dibînin tevgera Kurdî bi temametî wê pê biêşê. Wê belkî qelenek bê danîn yanî. Em tev de me rojek roja em ke partî ya PDK-S'ê em li xwe tenê negiriyane û li xwe tenê negeriyane. Em her dixwazin karek bê kirin. Di warekî de biryara me tev de yek bê, em danûstandinekî bi hev dû re bikin. Got heta ev qonaxa Sûrî ew Sûrî barê xwe deynê. Wextê piştî barê xwe deynê û pişt di warekî demokratî çê bibê, ew hingê her yekî sibe hilbijartinek çê bê, heke di warê berleman de bê, ew di warê îdare mehellî de bê, ew ey karekî bê kirin, hingê her yekî ew çi wek dibêjê, Karê wî, xebata wî di nav miletê wî de bimîne, sindoqa hilbijartinê ew wê bimîne hekim bê di navbera me hemûka de. Û çi hilbijartin ew encama jê ku derkeve em ê hemû bejna xwe jê re bitewênin. Yanî em bibînin wextê ku em derkevin em bikaribin dîsa alîkar bin bi hev û dû re çi partiyê ku hebin xizmetê bi hev û dû re bikin. Û heke em jî dernekevin hinek partiyên dî derkevin em Li xwe vegerin kêmayiyê me di nav miletê me de ew tişt belkî em bi mafê xwe û bi wacîbatê xwe li pêşiya miletê xwe li pêşiya partiya xwe em nerabûne. Ew kêmayiyê ku çêbûbin dema va sê sal, çar sal, pênc salê derbas bûye ku em bikaribin lêvegerînek ji xwe re çêkin û em ser bisekin ev kêmayiyê me yek, du, sê carinê dî em bikaribin ji wa kêmayiya derbas bibin em bernamekî nû ji xwe re deynin ku em bikaribin Em xwe nêzîkê miletê xwe bikin ku em bikarbin jê derbas Belê mamosta em ê herin navberekê micaredî li te vegerin. Belê temaşevanên hêja navberek û em li we vedigerin. Belê temaşevanê hêja car dî em li mêvanê xwe vedigerin Mamosta Feysel Neso hevpevîna xwe berdewam dike. Mamosta hîn weko Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê yan jî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya peyama we ji bo partiyên Herêma Kurdistanê çi ye? Daxwaziya me pêşî û talî ji wa partiyê ku hebûna wa di Kurdistana Iraqê de heye, tev de îro destek bin. Nerînê wa, daxwaziyê wa tev de yek bin. Ew peymanê, ew tewafiqatê ku berê bi hev dûre kirine, ew îhtîrama wî tiştî bigirin û ser wî tiştî bimeşin. Ev ew qeyrana ku îro em dikarin bêjin navbera wa de çêbûye, bikaribin ji wê tiştê derbas bibin. Ev tiştê tewafiqe ku çêbûye di baweriya me de û tewafiqa stratejî di navbera Yekîtî Niştiman û di navbera Partiya Demokratî Kurdistanê Iraq û Goran wa de wî tiştî bibine serîyanî. Yek jê meselen ez li gor baweriya min no wextê Serokê Komara Iraqê hate hilbijartin ew hat li ser tewafiq çêbû. Bi tewafiqa partiyê di hundirê Kurdistana Iraqê de bûn. Yek jê Serokê Komara Iraqê ji Yekîtî Niştiman bê, Serokê Herêmê ji Partiya Demokratî Kurdistan bê û Serokê Berleman ji Goran bê. Wextê ku ne tewafiq bê, bibê endam û hilbijartin wana ew heq tune ye ji Goran re ku bibê Serokê Berleman. Endamê wî di hundirê Berleman de 24 endam in. Wî nikarê ew exlebiyê çêbikê ku bibê serokê berleman. Ev tişt hemû çêbûne bi wê tewafiqatê ku di nava partiya hanê de hatiye biryar hatiye standin. Em dixwazin nerînê me ke PDKS jî û ke Encumena Niştiman Kurdî li Sûriye ew tev de bikaribin ev nakokiyê ku îro di navbera wa de çêbûwe wê tiştê anê bidine alî û li berjewendiyê miletê xwe ke Kurd û Kurdistan li ser wê bisekinin. Ev daxwaziya me ji wa yanî. Belê. Birêz Ebdulselam Ehmed ew jî berpirsekî TEV-DEM'ê ye dibêje her nakokiyekî Kurdistanî, partiyên Kurdistanî bandoreke wê gelek nerînî li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Gelo nerîna we jî ev nerîn e? Ev tiştê ku tê gotin bi rastî jî ji berê ve jî ew têkiliyê me li Kurdistana Iraqê de û bi taybet jî Partiya Kurdistana Iraqê de ew cudabûn çênebûye. Danûstandinê me de ji berê bi dehê sala û 20 sal û 30 sal jî ew danûstandine ye. Wextê ku dema ku li Kurdistana Iraqê rewşa wê aram bê, di warê aborî de û di warê siyasî de û di warê pêşmergeyetî de ew tiştekî baş xweşî wek me got ser hemû alê Kurdistanê dî pirçe Kurdistanê de bi temamîtî derbas dibe yanî. Wek me got nerînê me û danûstandina me û daxwaziya me tev de em hemû nêzîkê hev in em nabêjin em belkî nisxak ji hev dû bin bes nerînê me tev de jî em dixwazin Kurdistanek bi xwe hebe bê avakirin û mafê miletê Kurd li her çar alê Kurdistanê her yekî bi xêr da xwe bigihê armanca xwe. Belkî her yekî dema wê û ne weka hevûdû bê, bes pêşî û talî armanca me yê talî serxwebûna Kurd û Kurdistanê ye. Îro wextê di xweşiyekî de derbas bibe ew xweşiya wê li alê dî jî bela dibe bi temametî bi xweşî. Wextê ku nakokîn vê derê be ev nakokiya hanê jî Tadariya xwe digihêne Kurdistana Sûriye, Rojava bê heke li Başûr û Bakur wana bi temametî jî tadariya xwe digihêne yanî. Belê. Berêz Ebdulselam Ehmed her wiha di daxuyaniya xwe ya rojnamevanî de dibêje, Partiyek tenê li Başûrê Kurdistanê yan ku li Herêma Kurdistanê xwe ferz kiriye û ew partî Rojavayê Kurdistanê jî dorpêç kiriye. Gelo tu ser vê yekê çi dibêjî? Ew ew partiyek dinyayê de tune ye ku bikaribê Biryar wana hemû destê wê de bê. Yanî em ne nisxakin ji hev û ne rengek tenê heye yanî. Tu li Amerîka bigerê partiyê wa hene. Tu li Sûriye bigerê wextê ku li Sûriye bû partiya Be'es hebû gelek arîkarî di hundirê eniya netewî di hundirê Sûriye Cebhe Weteniyê hebû heft heşt partî tê de kar dikirîn yanî. Heke partîn zeîf bûn jî bes hebû di vî warî de. Li dinyayê bi temametî Partiyek tenê nikare teferudê bike û wek alemê bixwaze bike. Her yekê nerînê wî hene û bîr û baweriyê wî hene. Di baweriya min de Partiya PYD'ê tenê jî ew nikare rêveberiya Kurdê Sûrî bi temametî bê kirin yanî. Partiyê dî jî hene, dîrokeke wa yê siyasî heye, xebateke wa heye, gelek ji wa ketine zindanê Sûrî de û gelek tehdariya hate kirin. Di wî wextî de Îro ev dem ji me hemûka tê xwestin ku em tev de nêzîk hev bin. Bera PYD hebe wek dibêje ewî pehrekî mezin ji milet ji xwe re biriye. Bes partiyên dî jî hene wextê ku ew ji xwe behwer e heta temametiyê ew tenê heye sibe bera sindoqa hilbijartinê çêbibe ka meclîn wê kî reqema yekî derkeve û kî reqema di dua derkeve û reqema siye derkeve. Belê tu dibêje PYD ji we bihêztir e li Rojavayê Kurdistanê? Ez ne di wê behweriyê de me. Ino jimara wê di navbera cemawerê wî de û navbera rêxistina wî de ji partî wê pirtir biyanî. Dîsa ana ev tiştê em dibêjin belkî yekî dî bêje ino herekê reklamekî ew ji partiya xwe re çêdike. Em dibêjin em bi hev re heke di warekî leşkerî de ti kar dike wekî dî jî em di warekî siyasî de me xebateke xwe ev 60 70 salê me di wî warê siyasî de derbas dibe û her partiyekî sermiyanekî wî di navbera cemawerî wî de ye. Ber bimîne ew dîsa ez vê gotinê yanî dubare dikim eno sendoqa hilbijartinê ew di navbera me de ye. Sibe rewşa Sûrî barê xwe danî em ê sibe her derkevine hilbijartinekî de em dixwazin bera hevalê PYD'ê derkevin wextê ku ew derkevin em ê bejna xwe ji we encamê ku derketiye jî em ê bejna xwe jê re bitewînin. Wextê ku em jî derkevin bera ew jî Bi wê nerînê çawa em li wan meyzên ew jî li me meyzênin ino sermiyanekî me di nav cemawerê me de û di nav rêxistina me de û di nav gund û bajarê me de bi temamî Belê mamoste gelo PYD amade ye çawa li li Herêma Kurdistanê hilbijartin tên kirin sindoqê dengdanê hene gelo amade ye li Rojavayê Kurdistanê jî wê wê tecrîbê îade bike? Xwendina me xwendina me ji war e û tiştê ku em dibînin ber çava heta dema îro. Ew jê re ne amade ne. Ew bîr û behweriya we ew xwe partiyekî tenê dibînin. Di wê de jî ez di behweriya min de wê qelenê wê ew ê sibe rojê gobên wê qelenê wê deynin. Ez dibêjim tecrîbe zêdeyî tecrîbekê jî di hundir wê Rojava Kurdistanê de hatiye kirin nikaribûn wî tiştî biparêzin. Ew teqandinê ku li bajarê Hesekê çêbû kesên sivîl bi seda tê de çûn. Ew partî tenê nikare biparêzê û li Kobanê jî çêbû, li Efrînê jî çêbû û berî demekî dî, berî çend rojekî li bajarê Qamişlo jî çêbû. Kesên şehîd bir de çûn û kesên jî gelek jî birîndar in îro jiyana we di xeterê de ye. Em dibêjin Bera yê me sedî em ê bêjin em 20 hene. Ew sedî 40 hene, yekî dî sedî 10 heye, yekî dî sedî 5 heye. Ev yanî ku em hemû bibin hêzek û rêzek wê feydetir bê ji me hemû kare wextê ku yek tenê biryar tenê destê wî de bê û ku tiştê ku ew dixwaze bike. Belê, gelo PYD çima naxwaze hilbijartina bike wekû çawa li vê derê tê kirin? Di baweriya min de ew ez enaniyetek hizbîtî teng li cem wa heye. Ew vê tiştê yanî dixwazin ez naxwazim bikevim wekî dî ez gelekî dûr biştexlim. Wextê ku armanca me û daxwaziya me avakirina welatê me bê û jiyana miletê xwe xweş bikin bê em tev de arîkar bin. Wek em çi bêjin wek şanek hingiv, mêşê hingiv çawa herekê aliyekî di xebatê dike em jî di wî warî de bikaribin her yekî ji me li gor îmkaniyatê xwe, li gor hêza wî, li gor taqeta wî tiştê ku hebe ku mirov bikaribe Belê mamoste gelo tu dibêjin naxwaze hilbijartina li Rojavayê Kurdistanê bike. Gelo ji ber çi rexneyan li Partiya Demokrata Kurdistanê dike? Eger nikare wek wê bike. Ev pirs mirov dikare ji wa bike yanî. Me zêdeyî carekî me danûstandin bi hev re kiriye, me guftûgo bi hev dû re kiriye. Heke li bajarê Qamişlo jî zêdeyî carekî û di dû em bi hev û dû re rûniştine yanî. Heke di warê encûmanê de bê jî û heke di warê partî de jî ew têkiliyê me ji hev qut nebûbûn û wekî dî jî di bin li paytexta Kurdistanê jî li Hewlêr jî danûstandin çêbû di bin wek dibêjê seroketiya Serok Mesûd wa de hate kirin. Hewlêra yekî çêbû ya di dûa çêbû ya Dihokê çêbû. Ev tev de jî ew tiştê xalê ku me bi hev dû re emze kiriye em dixwazin ew tişt herine serî. Bes heta roja îro jî ew nûnerê wa yê ku derdikevin heke ez naxwazim nava bêjim heta roja îro jî dibêjin ew peymana Dihokê miriye derbas bû jê derbas bû çû ya Hewlêrê çû bi desteya bilind çû yanî wextê bîr û behwerî bi vê tiştê tune va ya baş mirov li hev nerûnê. Belê mamosta li ser pirsa Serokatiya Herêma Kurdistanê gelek her partiyekî Herêma Kurdistanê pêşniyarek pêşkêş kir ji bo çareserkirina vê kêşeyê. Hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya hûn kîjan dibînin baş? Bibûre bi. Gelek her yekê her partiyekî gelek pêşniyar pêşkêş kirin eno ev pirs bê çareserkirin. Hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Ya ku îro li ji bo serokatiyê. Belê. Her kesekî, her aliyekî siyasî projeyekî pêşkêş kir. Belê. Hûn kîjan proje? Ez dibêjim heta hemû partiyê me yê siyasî di hundirûyê Rojava Kurdistanê de tev in û encûman jî, Encûmana Niştimanî Kurdî tev de jî em dixwazin ew dema serokatiyê bê dirêjkirin heta di salê dî. Wextê ku ev tişt nehate kirin neçû serî jî wextê ew tewafiq çênebû di hundirûyê berleman de, endamê berleman Îro em dikarin bêjin cuda bûne ji hev. Bê hilbijartin ji milet. Wek wa salê ku derbas bû hate hilbijartin sifta ji milet hate kirin. Serok Mesûd li gor baweriya min 71% û tiştek anîbû. Da kevê milet ew bibînê hekem yanî. Wextê ev hêzê siyasî ku li hev dû nekin ma lêvegerî kî lêvegerî milet dibîne yanî. Ew bê istiftakirin. Hilbijartin ji milet bê kirin. Belê eger axiftinek te dawî hewa. Dîsa ez ê bêjim ino daxwaziya me çi hemû hêzê siyasî hebin, îro berjewendiyê miletê wa miletê me bibê armancek ji me hemû kare. Ew tiştê me nerînê me yê teng, ezîtî û hizbeyetî em deyne aliyekî de projeyekî netewî, kurdeyetî ew mirov bibê serî. Ew tiştê hanê jî mirov îro dibînê. Di Serok Mesûd de tê xuyakirin ne jî ew kes îro bûye hatiye naskirin di warê cîhanî bi temametî jî û di warê Kurdistanîtî jî bi temametî ew proja wî kurdayetî Kurdistanî. Ew miro arîkar be pê re miro bibe serî. Belê, belê mamosta Feysel Neso endamê Komîta Navendî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tu mêvanê me stûdyo bû gelek spas. Spas ji bo te jî. Belê temaşevanê hêja em giyan dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimîn xêr û xweşiyê de.